de şixulê me em dikevra dişixulin. Û paşê el Heleb bûm ez hatime gund min meslehet xeyran bi treksê biçûçik kirî û emalê gund şexîl gil cem min dişixulîn. Hetanî fetrê teqrîben 17 sala hane û min paşê em kevrî mezin derdixin î Menşerê û em dişîne Heleb, dişîne Êrfîn min 6 sala dikişande Êrfîn 6-7 sala paşê niha em dibine Heleb. Hindik li binanê eyanê. Yanê cem me miletî gund kî li gund e û gî va kevra dişixule hinek ya piyê digirin. Va gunda jî yanê tek tok birçikê belkî hinek binanê hebin. Hinek va mezin yanê li wir hebin. Wekî din milet gî hazir e ê va gunda gî li gunda gî li dera. Ê pir şixulî me bi kevra ye. Gî bi kevra dişixulin ya picî ne, zirêqcî ne, qalibcî ne, batoncî hene û pe ê dê cihê yanê vî senetî nake pezê xwe heye, ga hene. Ji tek şixulî çiyayê me werge erdî me zeîf e. Tune erdî yanê gi çiya. Gorey qedîm e. Bes ê min yanê ez vî şixulî dişixulim. Li Heleb ez şixulîm. 6-7 sala paşê ez hatim bû 3 sal el virim. Ti çi em xwedî nedî em vî çayê de tey dê ne dar e ne zeytûn in em bi kevra de jî em bi werşa de jî de jî şixulî me ya pîye em kevir in. Tey dê te erdî me yî wergî em ber bişixulin tune dar tune. Em vî ê bir kevra de jî. Şetê me vî ye vî rengî ye. Dewakî din dewarî heye xwe rê pê îdarê xwe ew dikin. Û ê em ê wekî min ya pîcî em bên. A me emirî min 35 sal e heta an dişixulim. Em 55 sal me hewa yani deware em kevra de jî.